Kenan Çaplık, Doğru Haber. Gazze wê hemî rûpiş û maskeyan daxîne. Şehîd Yahya Sînwar di axaftinê xwe de wiha digot, Gazze wê hemî rûpiş û maskeyan daxîne. Wê rûyê her kesî yê rastîn xuya bibe û derkeve holê. Di destpêkê de kûrahî û maneya vê hevok û cumleyan jî teref me ve zêde nehat fehmkirin. Lê a niha bi zelalî maneya van gotinan derket holê û her kes fehm dike ku Şehîd Yahya Sînwar digot çi. Cîhada Gazeyê hemû rûpiş û maske daxist. Rûyê dûriyan ên qîret û qirêj, bê şexsiyeta menfeetperestan, menfeetên netewî û millî çawa ji siyonîzmê re xizmetê dikin nîşanê me da. Herwiha heq û mafên însanan ji bo emperyalîst û kedxwaran nîşanê me da ku pûtên ji helwanê ne. Bi vê cîhadê careka din me dît ku artêş û eskeriya welatên îslamî ne ji bo xelk û welatên xwe biparêzin, ji bo ewlehî û emniyeta îşgalkerên siyonîst hatine avakirin. Me dît ku bi hezaran teyare, bi 10,000 tank, bi 100,000 bombe, bi milyonan esker nikarin pêşiyê li qirkirina ku li ser Gazeyê tê kirin bigire yan jî naxwazin pêşiyê li vê qirkirinê bigirin. Me dît ku 2 milyar elema Îslamê li hember 2 milyon Gazeya ku bi birçîbûnê re rû rû maye, çawa bê tevger û hereket maye, tenê vê xela û birçîbûnê temaşe dikin ev 2 milyar Misliman. Me dît ku gelê Misliman zext nedanin ser îdarevanên welatên xwe, ji ber vê yekê micadeleyê dernexistin holê. Me fehm kir ku îdarevanên welatên Îslamê hema hema bi temamî weka ji bo karê rejîma Siyonîst hêsan bikin, ji îdareya şermezarkirinê tu îdareyek nîşan nedan. Heta tiştên herî bi dehşet ev e ku hinek welatên Îslamî bi eşkere destek û piştgiriyên xwe didin qatilên Siyonîst. Dîsa me dît ku ew welatên Îslamê ew qas aciz in ku dilopek avê nikarin ji zarokên Gazê yên ku ji tîbûnê dimrin re bişînin. Me dît ku kesên di hundirê welê de yên behsa heq û mafên jin, zarok, heywan, havîrdor û azadiyê dikin û xwe perçe dikin, li hember barbartiya Yahûdiyên qatîl çawa weka mişkên xwe davêjin çehlên laxaman. Dîsa me dît ku qeşmer û sertekarên ku ji bo kûçkekî ku lingî wî şikesî çawa dîqîre barabarê dikin û miletê çawa dadixînin meydanan. Lê li ber zarokên ji ber birçîbûnê dimirin bêdeng dimînin û dibin şeytanê bê ziman jî me bi îbret temaşe kir. Dîsa me dît ku saziyên civaka navneteweyî ên behsa hiqûqa civaka navneteweyî dikin, behsa heq û mafên însanan dikin li hember siyonîzmê çawa bê tesîr in û bêdeng dimînin. Di vê bîlxasa welatên Îslamê destên xwe yên alîkariyê dirêjê van mazlûman ên bi bomberdûmanên îşgala siyonîst tên kirin bikirana. Mixabîn û malesef me dît ku ev welatan bi arsizî tîcareta xwe bi rejîma terorê re dewam dikin. Li hember hişyariyên em ê giliyê we bi Xwedê bikin, roja qiyametê hûn dijminên me ne dîsa jî hûn nehatin ser xwe, dil û qelbê we reş bûn. Belê me tirsonekbûna we jî bi vê awayê dît. Me dît ku îdarevanên Mislimanan ew qas ji siyonîstan ditirsin, lê ji Xwedê ew qas natirsin. Me dît ku van welatan pêşane dane şirîktiya rejîma siyonîst. Bi kurtasî û xulase cîhada Gazeyê nîşanê me da ku îzzet, şeref û rûmeta Mislimanan ancax bi cîhadê ye. Me dît ku gelek Misliman ji vê îzzet, şeref û rûmetê bê par mane. Lewra dema maske dabikevin kîmlik û nasname her kesî jî eşkere dibe.